Yeketiya Rewşenbîrên Cizîrê bi boneya salvegera Komkujiya Şengalê li Parka Xwendinê ya bajarê Qamişloyê şevbêrkek helbestan li dar xistin. Qurbaniyên Komkujiya Şengalê di salvegera dazdehemîn de hatin bîranîn. Bîranîn bi deqeyekê rêzgirtin ji bo tevahî şehîdên komkujiyê û hemû şehîdên doza azadiya Kurdistanê dest pê kir. Gelek helbestvanan, rewşenbîr û siyasetmedar tevlî vê şevbirkê bûn. Jiyanên pakrewanên Kurd û Kurdistan û bi taybet gelê me Êzîdî. Çiqa tehde û zilm û zor jî hatibê jî lê dîsa wek va fermana me nedîtiye bi rastî. Ji ber ku fermanke dijwar bû, pîlan bû, bi zanebûn bû, bi ser me de hat. Belkî em dîtin em bê xwedî ne, kesî me nebû, kel pişta me nebû ji ber wilo ew ferman serê me anîn. Mixabin bi navê ola me ev ferman anîn, lê ê ku wilo kirin jî em bizanin ku dûrî dûrî ola ne. Ji ber ku em wek ola êzîdî em aştîxwaz in, tim jî em hemû kesî re, hemû pêkhatiyê re, bi hemû ola re em dimeşin, em xwe û biratî meşin, em bi hev re ne, hezarê sala em bi hev re. Spî bû. Kuştin bi fîşeka sor. Dîroka min, dîroka min zor û şûr e ji roja çarşema sor. Ger min di pêçeka xwe de mijandiye şîrê sor. Deşt û zozanên xezala bûye meydana gurê sor. Hîn dibêjin çima sor e, gelo ka xezala. Êzîdî me Qelb serîh. Ne xwîmij û ne kujer im. Bi biratî li her kes dinarim. Berî her kes bûme dîndar yek Xwedayê Xaliq. باسم زملائي ومؤتمر الإسلام الديمقراطي في هذه الأمسية المباركة في اتحاد المثقفين في روجآفاي كردستان نشكر هذه الدعوة المباركة وأيضا نستذكر المجزرة التي أصبحت وصمة عار على العالم أجمع عندما وقف ساكتا صامتا في عام 2014. لن ننسى هذه الأيام السوداء ولا أصحابها السود الذين ينعون أنفسهم بالغرابة.